Serdema mastera bi Kurdî li zanîngeha Artuqliya Mêrdînê dest pê kir. Hem beşên kurmancî û hem jî beşên zazakî bi temamî tije bûn. Li zanîngeha Artuqliyê hem dersên lîsansa bilind, hem jî dersên mastera bi tez, mastera bê tez û doktorayê bi hev re dest pê kir. Bi dû şêwezarên Kurdî, bi kurmancî û zazakî derstêne dayîn. Yani bi tevahî nêzî 120-125 kes li vir di asta mastera bi tez û doktorayê de em perwerde dikin. Hemû kontenjanê me tijîne, yani heta ji evê de ji bê tezan da heft kesî me zêdetir standiye. Mîne Acer jî yek ji van xwendekarên mastera kurmancî ya bê tez e. Ew helbestvaneke ciwan e û tu pirsgirêka wê ya Kurdî jî nîne. Lê hem dixwaze di aliyê akademîk de xwe pêş bixe û hem jî xwedî li vê destkeftiya ziman derkeve. Pirsgirêka min a ziman tuneyê. Pirsgirêka min a xwendinê ji tuneyê ji xwe ez malbatê Kurdewar de mezin bûme. Em tim bi zimanê xwe em peyivîne. Ez ji bona bêtir pêş kevim. Ez hatim û ji bo pêşiya vê beşê bêtir vebe. û ji bo însanê me li beşa Kurdî Kurdolo ji xwedî derkeve ez hatim yani. Di nava xwendekarên ku mastera beşa wêjeya Kurdî hilbijartine de ji gelek pîşeyan û temenên cuda xwendekar hene. Lê piraniya wan mamosteyên polê ne û xwedîkaran. Ew ne ji bo kar, ji bo xizmeta Kurdî masterê dikin. 5 sal ez kurmancı alimim. Kemasiyê ez dikişandim, min dixwast ez xwe pêş xim, kemasiyê xwe kir temam bikim. Bû şeklî ji bo wê me dest pê kir îro. Xêr. Min li vir lîsansa Kurdî qedan niha jî mastera bi tez li vir Kurdî dikim. Ez hêviya atamaya xwe min jî hêvî dikim înşallah atamaya me jî çê bibe û em bibin mamoste û êdî em dersê Kurdî bidin zarokê xwe bi rastî jî. Em zimanê xwe baş bielmin, ser nivîskarî akademî em bielmin. Ji bo wî helê îsal me got dest bi Kurdî bikin. Ez seba zazakî hover bişêra, ez ameya meselê da çîro tez master ro seba hovervêj zimanê ez ameya. Ji sala 2012 ve li zanîngehên Artuklu, Yüzüncü yîla Wanê, Alparstana Mûşê, Dicleya Amedê, Munzira Dêrsimê û Çewlikê bi awayeke yasayî dersên lîsans, lîsansa bilind û doktorayê têne dayîn. Di nava vî 10 salî de bi hezaran kes beşên Kurdî qedandine, lê heta niha tenê derdora 100 kes weke mamosteyên Kurdî hatine damezrandin. Maşallah dekak Rûda û Mêrdîn.